Silav û rêz temaşevanên hêja, hûn çawa in baş in, hêvîdar im ku hûn baş bin. Car dî ji bernameya Serhedê em li pêşberî we ne. Vê heftiyê em li bajarê Bitlîsê, li navçeya Tetwanê, li gundê Kizvakê ne. Em ê niha bi hev re bikevin gundê Kizvakê, em ê gundê Kizvakê bînin pêşberî ekranên we. Kerem bikin em biherin. Apo merheba silav rêz. Merheba. Tu çawa yî baş î? Walla baş im Xwedê birayê te xweyî ke. Tu çon î? Baş im gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê me Hekîm. Ser çavan apê Hekîm. Apê Hekîm ev çend sal e tu li bi gundî dijî? Walla ava me çû emrê min de 60 70 sal e ku ez gunda me. Ev gund gundekî çawa ye tu dikarî ji me re piçekî qal bikî? Walla gundekî baş e, gundekî zengîn e, hemî xweyî tirên e, xweyî sondaşên e. Gundekî za baş e. Misilman in, li mêj taetê xwe ve. Bi ev gunde çend sal e ava ye? Çend sal e yanî derheqê dîroka wê de kengî ava bûye, kengî de hûn hatine? Xwedê em zû de hatine. Em wan nîskê 100 sal heye ku bavê min wan hatine. Esas ji xelk Cizîrê hatine. Mala Bedirxan Begîn ji me re dibêjin. Bedirxan Begê Cizîrî kalikê min e. Hevê me û hevî we seh kiriye. Têkiliyê we û Cizîrê hêj didomin yan hûn hatin û şûnda we têkiliyên xwe birîne bi alî ve? Di muhaciriyê de hatine li Kotom, ji Kotom ca neqlê li Habîne. Çend malbatên cuda cuda, çend an jî eşîrên cuda cuda di vê gundê de dijîn? Canî hene, şêxanî hene, cangûyî hene. Lê ême ji qewmê me re mala Bedirxan Beg dibêjin. Bedirxan Begê Cizîrî. Malbata hewe li vê derê mezin e yan hûn malbatek biçûk mane? Wela malbata me li vir a piçûk e, hinde cê koto min, erdîşê ne wisa daxitim bûye. Lê Cizîrê, Şirnax, Uludere, Beytulşebab zaf e. Wan re li milê Cizîrê bê Şebabê Şirnexê filan têkiliyê tewe hê ji malbatên heyê di wir re didomin yan têkiliyê tewe han nebirîn? Na Cizîrê de zaf e hema Cizîrên yarî sî hemî malbatê me ne. Hûn ser hevdu de diçin tên? Em zaf diçin tên. Hûn debara xwe bi çi dikin? Wela em diçine li kê erebê dixwe em dibem komir tînin. Ondan sonra piştê komirê em ser hevdo jî çiçin tê merhebatiya me êvera me bi hev re heye. Yanî wesayîtê di hewe hene hûn tişti dibîn tînin hûn debara xwe bi hindê dikin. Xelkê vi gundî çandiniyê jî dike. Çandinî jî dikin, ekin. Be nava gund de rojê te bi xwe çawa derbas dibin? Wallah hema li mal têm, tême camiyê destmêj digirin li nêja xwe dikin çime mal. Serê siherê heta êvarê tu vê dubare dikî. Walla em rûtinin ondan sonra dîwan dikin du camêrê mesela hevalê me hebe em ji xwe rûtinin bi hev re sohbet dikin dîwan dikin û qeder. Hevalê te yên emrê te de hêj mane gund de hûn mesela zêde ne yên emrê te de yan? Emrê min de hene xalê min e birê diya min e. Ondan sonra ew hevalê min e wilo yatalixe tatwane lê du heb sê heb jî li hene yekî wî jî her du çav kûr bîne digirine destan diben tînin lê ê mayînê niha raziyê dane tatwan ji xwe re dixebitin lê ê me eno xebitin zorê ti min nehile em bixebitin. Ê maşallah hevalê xwe de tu tinê ser piya mayî yê dê hemî ketine cihe. Erê welleh ez tinê mame. Xwedê hemî yatalix e. Tu bêbela bî her tim ser piya bî hîvîdar im. Rehma xwe li bavê te bike, ewladê te xweyî ke, mirazê te bike belkî. Merheba silav û rêz qewet be. Ser çavan xêra te ne. Gelek sax bî spas tu çawa yî? Baş im ji te razî bîm û çawa? Em jî baş in gelek sax bî spas navê te bi xêr? Navê min Bîrgul. Ser çavan tu nihe çi karî dikî? Ez ji xwe niha yazme çêdikim. Tu va yazba çêdikî tu çi lê dikî kêr çi ditên? Wele miletan re çêdikim ji xwe cihêz ji bîkan re. Ev cureyê yazmayê tu çêdikî çi dibêjinê? Îne ye. Tu dikarî wisa piçekî boya xwe vekî ku temaşevanên me jî bibînin. Wiha çêdikin difiroşin dibine tafiyan tiştan em ji xwe difiroşin. Be navê vi cureyê nexşê heye? Navê vi Na ne ew bi derziyê çêdibe lê ev cure nexş navek hûn lê dikin yan hima wisa hûn çêdikin? Ne ne hema ji xwe em wisa çêdikin. Be ev çend sal e tu li vi gundî? Wala ev 21 sal e. Tu bûka vi gundî? E wala ez qîza Norşênî ya me li ha bimêrim. Jiyana vi gundî çawa ye? Te jiyanek çawa li vi gundî derbas kir? Xwedê jiyana li ha xweş e. Yanî rind derbas bî çû. Rojê te çawa derbas dibin? Xwedê rojê me ji xwe em bi zarê xwe ve bi mala xwe ve ûraşmîş bûn sakî çî derbas dibî. Be têkiliyên we û hevalên we hûn bi hev re çi dikin dema ku karê hewe diqede hûn jin? Ê wela em ji xwe rotinin sohbetan dikin, ji xwe rotinin duyan dikin, mijûl dibin, behsa tiştan dikin, ji xwe em li ha rotinin heta êvarê. Îşê me karê me tune êdî. Gundê hewe jî gundekî mezin e, gundekî xweş e, wisa nêzî golê ye. Hûn ji van derfeta çawa bibêjim hûn Çi ne golê mesela hûn tên diçin hûn çendê fayde digirin? Mihriyê xwe dibin tişûn, temîzka xwe dikin, akê xwe dikin yanî em çin tên. Em çi zarokê me çaxê mîne li har tetîlan de tiştan de tên em wan dibin, digerînin, dizvirînin. Hûn hiriyê xwe golê de dişûn? Belê. Pêşî em li wê dişûn paşê tînine malê zelal dikin. Ava golê ji bo hiriyê baş e, baş paqij dike? Hiriyê nerm dike wisa eynê soda ye. Nerm dike, temîz dike. Hûn ajala xweyî dikin? Çiya? Ajala miha filan yanî hûn hiriya xwe ji ku tînin? Em hiriya xwe pazê gund dibirin, em ji gund dikirin. Pazê xwe pazê xwe milet dibirin, em çi ji xwe dikirin. Tînin dişûn. Ê baş e. Wala şixula te jî baş e. Ez te gelê jî nagirim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala tiştê jî tune ser çavan ser seran hatine û. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas. Xwedê ser çavan ser seran. Qewet be. Ser seran, ser çavan, her hebe, hûn çiwan e? Baş in, gelek sax bî spas, tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji we razî be, hûn her hebin, her daîm ba me hazir bin. Xwedê me bê cînar neke, Xwedê me bê heval neke. Tu her hebî, navê te bi xêr? Navê min Şewîqe. Ser çavan dayika Şewîqa. Nihe tu nexşekê çêdikî, tu tiştekê çêdikî, ev tişte çi ye? Eva zendik e, ca li mêjê ye. Ê li mêj sedema li mêjê çêdike. Cihêzê qîskan kurkan çêdike. Nexşa tu lê çêdikî wisa navê van nexşa hene? Êla navê nexşan pê çîkê heye, pê mirîşkê ye, qaz qazok ye navê wan, navê wan gula rîşî ye. Navê wan her tişt me em lê dihatine li goran. Gula herî xweşik, nexşa herî xweşik kîjan e? Wala gulê xweşik hema hemî jî em xweşik çêdikin lê axir gula rîşî ye. Ev tanî sivik in, barê wan sivik e. Gula rîşî jî tu lê nexş dikî? Belê, wala jî çêdike. Ev çend sal e tu li vi gundî yî? Ez keça vî gundê me. Tu ji vir dayik bûyî heta niha jî li vir dijî? Erê wala ji li me heta niha jî li me. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Xweş e wala. Gundê me xweş e, bêhnvekirî ye. Miletê me taxbîrê me hîn pev re ye. Em hemî ji hev re baş in, kê xwişk û bira ne. Tu rojên xwe çawa derbas dikî? Te umrekî çawa li vi gundî derbas kir? Tu dikarî hinekî qal bikî? La xweş e gundê me, emrê me baş e. Heta îro jî me derbas kiriye xweş e. Ji paş êdî belî nin nivêje. Erê wala baş e şikir. Tu rojane bi çi ve mijûl dibî? Wala rojan de ji xwe mala xwe de mijûl dibin, hema ji xwe. Ez û bîkê xwe çima mala xwe darîtin. Eke car çima mala bo bikê xwe çima ciyekî neçima ti derê veçî. Çend bûkê te mal de hene? Bîkekê mal de yê ci tatwan e. Bûka te li cem te dimîne? Bîka min e piçîk bo min e, bîka min e mezin jî tatwan e. Hevalê te sax e? Hevalê te sax e? Erê hevalê min jî sax e. Hevalê min çûye çolê. Hûn bi hev re emir dirêj bin, çolê çi dike? Çûne pincar datine. Çûne çipçêlixê dike. Hûn kîjan pincara datin? Rasiq dayîne, fasîle datine. Îro çûne ca cûtê fasîlan dikin. Hinde meyve tê ji me re zebze mebze tê dane. Dema ku hûn sebzê xwe hûn debara xwe didanin hûn kîjan mehê wan hilberînin, hûn kîjan mehê radikin tînin an jî difiroşin? Ê wela heta çe payîzê ye. Ez navê mehan nizanim çimkî le. Hûn he danin heta payîzê hûn wan nahilberînin. Payîzê hûn hemûya radikin ji zeviyan. Em hemî payîzê. Ji xwe çiftçî re xwe xwe dikin heta payîzê payîzê ji pişt xwe li tînin. Tu meha bizna an jî çêla filan ji xweyî dikî? Wela me paz firot. Me paz firot. Pazê me hevîn pazê xwe firot. Îdî paz xweyî nake. Paz tixtor ji bo yasax kiriye. Çima qedexe kir? Min boxaza xwe emelet kir, me tixtor ji me yasax kir. Xwedê silametiya te bide. Dawiyê de çi gotinê te hene em ê xatira xwe ji te bixwazin. Ser çavê min, ser serê min, hûn her her bin. Xwedê ji te hevayî şêwe be, Xwedê ji xila li hevî amanetê Xwedê bin. Gelek sax bî dayê, tu jî her hevî, malê ava bi xatirê te. Çavê min biçin, ser serê min biçin. Dayê merheba silav û rêz. Merheba Xwedê ji te razî be. Tu xêr hatî ser çavan hatî. Gelek sax bî. Baş im spas xêrimdar bî. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Xwedî mande te. Ez jî li hoşî wan bî ber berxwe bî tu çawa zîtir nehatî? Tu kengî li ber berxa bûyî? Ev qasî deh deqan hebî. Aha wela ez niha xemgîn bûm. Xwazim wê çaxê tu peyda kiribay. Erê wela çûme min vir do kir qista gûve hatim. Ha tu dîsa betal nesekinî niha jî tu ji karek dî dikî. Ê baş çike mecbûr im. Tu wisa karekê diqedînî dest bi karek dî dikî her tim. E wela eynî wisa ne. Tu baş kê re çêdikî? Wela ji gundiyan re çêdikim. Ji me bîriyê, şîr tîne, penîr çêdikin, mast çêdikin, dew dikeyin, xanî temîz dikin. Çi bem dikin ji xwe. Van hemûyan tu bi tenê dikî? E wela kesekî min tune ne, zarok çûne Stenbol, ez tenê me lo. Zarokê te çima çûne tu hiştiye tu hiştiye vîr vira tunê? Ê wela ji xwe çûne dixebitin. Lo îş mîş tune ne. Mêrê min jî nexweş e, pişta wî şikestiye, pê wî şikestiye. Ew jî ê ber hesiz e. Êdî ji xwe çûne ji xwe dixebitin. Xwedê silametiya wî bide. Hevalê xwe jî tu dinêrî. Hem va kara dikî ser re jî li hevalê xwe dinêrî. E wela temoşê dike em gune ye. Ev çend sal e ketiye ser piştê wisa nexweş e? Çû 30 sal wisa bûye. Erê wela bi 30 sal wisa pê wî şikestiye, pişta wî şikestiye nikare bixebite. Ji xwe male rabenê. Û Bo hev in em. Heta mirinê em ji xwe bo hev bin. Ê baş e wisa wisa piştê ji bo wî jî ew jî karê dî jî hemû ser milê te didome ez bawer im. Ê bo em çok e mecbûr in. Zarû ne em in. Ji wan re penîr çêdikem tişeynim. Qatix çêdikem tişeynim. Rûn çêdikem tişeynim. Nan çêdikem tişeynim. Em çok em ji xwe ji hev re dikin. Tu her tiştekî we ji vêrê amade dikî ji we re dişînî wir a? E wela dişeynim. Mîsal qewî neşandiye hêj lê her sal payîzê ez dişeynim. Baqle, fasîle her tiştî ji wan re dişeynim. Li wir zewicî ne an tenê ji bo kar çûne? Walla du heb zewicî ne lê sê heb walla keçikek du kuran ve zewicî ne. Du sê kur keçe jî maye kura çûye Almanyayê li hane ne. Ê kurke jî li ho ye û keçe jî bo min e walla çavî tê şew jî zaf guneh bûye dilê min zaf pê ve ye. Hemû emirdirêj bin, hêvîdar im nexweşê te jî baş bin. Ê te wisa hemû şandine, mal û hal ê xistine, tu her tiştê wa jî dişînî, pişt re tu dibêjî çima li min a vegerin. Ê çima niha tu behsê pir kara dikî û wa kara hemûya tu bi serê xwe tenê dikî. Axir li vir ban da alîkariya te bikin, da zêdetirê bikin, debar jî da zêdetirê bibe. Ê ne hindik e, behsa pezê min jî 15 20 hebe, zaf nine. Ancax têra me dike. Bila ew jî bikerin zêde bikin bên lê binêrin alîkariya te bikin. Dijinê wan nayên, dijin em xanim in. Xanim in? Ve tu çi? Ez jî hîzmetçî. Estexfirullah. Tabî kî tu ti kedkar î. Çimkî mecbûr im. Mecbûr em bixebitin. Bê xebat dibe. Mirîşkê me hene, cûcûkê hene, pez heye, sebra min nayê. Bê heywan sebra min nayê wallah. Te çend salê xwe li vi gundê qedandin? Xwedê ez îdo li home 14 salî hatime li. Evo emrê min jî çû 62 sal. Ez ca nizanim çend sal e li home, ez îdo li home. Tu emrekî xweştir ê îşala, serfiraztir ê, berfirehtir ê li vi gundê derbas kî, bi dilê xwe derbas kî. Be tu ji kîjan gundê hatî an jî tu ji ku derê hatî? Hîzan hatime Gulpîk. Ez hîzanî me. Be gundê malbata te xweş e an ev gunde xweş e? Walla ewê fîkyan ve, zebzan ve, tiştan ve, zûzanan ve, pez ve. Gundê mala bavê min xweş e. Gundê mala bavê min wî zûzanê wan çiyayan de li wê zaf xweş e. Gundê mala bavê min zûzanê wan zaf xweş e. Lê dîsa li ho jî kêfa min jê re tê ez li de li ho bîme, mezin bîme, sebra min miletê li ho tê. Kêfa min ji li ho re tê walla. Be vi gundi zozanê tu tune ne? Hene wala zozan hene diçin masey dî naçin ewlê em diçûn ewlê em dilaxturê diçûn bi ereboyê êşkeran diçûn ê em çûne zevyan yanî em bi erebê ji xwe diçûn dihatin me bîrîya xwe dikir panîr çêdikir li wê êdî niha naçin dûr e bila tune ne mazot biha bûye em nikarin biçin êdî kesa me. We paz jî kêm kiriye ji bo wê hûn nihel derdora diçerînin û dirûnin. Erê bo wala bi hema ji xwe van derin kom çiqo xweş e. Ji xwe berxan tîn me li ho hecûrê ti çêrînim di van tixma gûvê ve çom ke. Ka ti carê dî kengî berxa bi derbê xemê dîsa bîne sera te. Dono ê vorê ez ê mêjo nîvrê ke ê û biçim berdan bîn me li ho. Eger ku em bigihijnê em bigihine te vê carê em ê bên dema ku tu berxa jî di berdê em ê te bikêşin. Yan donzdeh nîvon do sisyon de berdan tînim. Ê tam wê çaxê eger ku em bigihîjin em ê carek dibêne sera te. Ê boş e. Xêrê Xwedê ser çav. Ser û çavê te tu her hebin, tu her hebî. Bi dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te qebûl ke, ser çavan bê. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî spas bi xatirê te. Dayê merheba, oxir be ji te re. Xwedê ji te razî be, Xwedê kurê te, birê te xwe ke, kure keçek dewetkirin nebe. Xwedê me jî ji îman Quranê neke. Me ji axireta me bihîvî neke keça me. Îndadê me Xwedê bêtin pêxemberê me û Xwedê sulhe edaletekî jî bixe dinyayê. Eh edalet keve dinyayê înşellah dergî mehsû zindana veke. Goha to barê van gilyazan. Çwe bilîsa şewtê ketke destê van cambazan. Wala kurt negane tu meqsed û tu mirazan. Eh. Wey tu her hevî te di bêhnekê de wisa heland. Em dixwazin navê te jî hîn bibin û berdewam bike. Gundê me derketî noçe wovo stêrkê gundê me derketin ser dera van. Xwedê pişta hakim û sawciyan bişkîne ça nehiştin berxê xelqê bi te zava. Eh. Wey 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 dilê te sax be. Cigera min şewta. Cigera min şewta lew ne eyde pîr bî me jî bila ülke we jî hebe. He? Bila ülke Kurdan jî hebe. Qe Kurd kafir in ne Musulman in. Ji dînê Mihemed in. Erê lew. Heye û dê hebe jî qet ji xwe re neke xem. Welat ke me xem çano ke me xem ber wan dikevim ber te dikevim ber kurê xwe dikevim ber nevgê xwe dikevim. Ê min çû êdî ez çû. Ez ê çûm keme dinyayê. Ê min ma axiret. Ê min ma axiret. Ne înşallah tu dê hebî û em jî dê bibînin û zarokên te jî dê bibînin dilê xwe rehet ke. Em mirin ji gur ne ser tirban bêjin dil te rehet bî ev çêbî. Dil rehet be ku dê çê bibe. Vera min tene ilk tişta tê de wecê min ne ew heye ne ew heye. Çimkî hatine devê gorî dî te mirim keço min. Erê. Tu emir dirêj bî dayê. Hûn ser serê me kêm nebin em. Birê min miriye ne. Go bi me batê bi te batê sîpan qor bî ser xelatê. Vî biharê birê min da xwe dana sekeratê. Îsal sal e sal helizê, gulê pal da se nêrgizê. Wila kula biran dilim dernakeve heta kevir behle qantir bizê. Ey dayê tu wisa xemgîn bû ez jî pir xemgîn bûm. Ez bawer im dilê te pir bikule. Birê min birê ey birê min bû hevî ew jî mir çû. Ez rastî jî min nedixwast ez te xemgîn bikim ez bawer im wisa bîr înane bîra te. Dilê min çewt e her roj wiha digirêm birê xwe re. Dinyayê re. Ev çend sal e birê te çûye rehma Xwedê? Birê min bî bû Istanbul me re ew me lo. Erê wela. Rehma Xwedê lê be îşala. Miriyê te jî be, miriyê haziran. Xwedê rehma xwe lê ke birê min ji xwe hevek bî piçûkê me xan bî em pê çar xwe bîn birayekê me hebî. Pêncî bir di du bî yê ji xwe zîdo miriye û ji xwe em sê xwe hê mane birayek me bî ew jî çû. Dayê em dixwazin navê te jî hîn bibin, navê te bi xêr. Saadet. Saadet 81 salî me. Emrê te li pêş te wisa pir dirêj tê. Mêrê min jî şikir mir. Eva du sal e mêrê min jî miriye. Lê hema zû mir, direng mir. Ku zûtir bimire min tivo tê mêr kiro. Tu dibêjî direng mir. Zû mir, direng mir. Por toza mir. Por mir ev ma everi da. Çi do mir keçê? Qasimê do. Roja Qasimê xilas bî Qasim ew mir. Tu pir aciz dikirî. He jê ro. Na na hevalê te tu pir aciz dikirî wisa tu dibêjî şikir mir. Te xêr xweşî jê nedît ew jî nebîne înşallah. Erê wallah. Te çend zarok jê hene? Min 12 zarok ye, şeş jî min dişi kiriye. Ha. Maşallah te jê te. Maşallah wallah bê şamalo. Çima be te jê hez dikir ba ama çima? Hez nedikir. Ku me heqanî ku min jê hez kir te min 40 hebûnî. Siheta te xweş. Te baş kiriye îca te zêde kirine. Înca niha keçekî miriye çar keçê min hê mane pênc keç bî. Deh bî keçê min bi dişik kiriye. Înca hê pênc keçê min mane. Çar keçê min hê mane û keçê xwe re bêjim êverekî min. Destê min qerîm, destê min têşe. Em sê kurê min heye çar keç. Emir dirêj bin înşallah nêzîkî te ne yan dûrî te ne niha? Kurek li ho ye, ji xwe du sal e me re xeber nade berê xwe jî nade me. Negotiye me dodê cî. Keç du keçê min jî li ho bî. Di du ji Stenbol bîn ye jî Mêrsînê ye. Ben he tu kî bi hev re dijîn? Tu însan bo me tine heşt sal e tome. Mêr heyvî jî in tove rotzo. Evo bila bêjin direwt ke. Bi ev çend sal e tu li bi gundî, tu emrekî çawa li bi gundî derbas kir? Şêst sal e li ho me. 66 sal. Tu emrekî çawa li bi gundî derbas kir? Wallah zor. Ewî min dibire giyayê, min dibire dexlê, min bêderd kir, min kat kişand, min min her tişt kir û nedigot Xwedê ji te jî razî be. Herê û herê dayikê. Be dema ku em ewilî hatine cem te rûniştin wisa te benda dest pê kir. Te wisa bi tu ji me re distirê bi kilama te dest pê kir. Tu dikarî ji me re kilamek dî jî bêjî? Ne nizanim bêjim. Ez çi bêjim? Tiştek jî nizanim. Baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ne canê birê te xweş be, xwegî te xweş be, Xwedê mirazê we ke, Xwedê aqibeta we bi xêr ke, xêr xweşî bîne pîşiya we keço min. Merheba silav û rêz. Navê te bi xêr? Navê min Roj e. Wey çi navekî xweş. Gelek spas dikim. Ev navê kê li te kirî? Wala dê û bavê min. Pir navekî xweş e te zarok hene? Belê pênc qîzê me heye. Emir dirêj bin navê wan çi ne? Qasî navê te xweş in. Elîf, Amara, Dilda, De Arîn, Denîz. Wow, hûn wisa bi malbatî navxweş in ez wisa bibêjim pir balkêş navên balkêş. Belê gelek ji navê kurdî hez dikim. Ji bo kê min kurdî re tê gelek cîda dibim yanî tiştê kurdî re. Bi ev çend sal e tu li vi gundê dijî? Ez ji xwe bîmenê me di vî gundê de me. Xelqê vî gundê me yanî. Gund hez dikim. Gundê me xweş e. Ji misafirperwer in yanî gelek xweş e gundê me. Mesela hûn jinên ciwan piştî ku karê hewe qediya hûn bi hev re çi dikin? Wala îşê heywanetiyê em nakin jin hinde hine dikin ev xwe nakin. Ez îşê malê de dikim kar û xebatê malê dikim. Ev qasa yanî zaran de dinêrim. Îşê. Piştî karê te piştî ku karê te qediya mesela gel cîranên xwe gel heval û hogirên xwe hûn demê xwe çawa derbas dikin di gund de? Mehbet dikin yanî şa disekinin dîvan dikin gelek wiha îşê wiha ye gund de îş gundê me. Miletê wî însanetiya wî camêrtiya wî gelek baş e yanî. Be wek jinek tu li vi gundi bûyî û tu li vi gundi mezin bûyî, tu li vir zewicî, tiştek an jî derfetek neketiye destê te ma dilê te de tu bibêjî ku xwezî wisa ba ev ma dilê min de tiştekî wisa heye? Na wala tiştekî wisa heye gelek tune. Dayê merheba silav û rêj te re. Merheba ser çavan. Gelek sax bî spas tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê canê sax de te Xwedê sax razî baş im. Baştirê be hêvîdar im navê te bi xêr. Navê min Şadî ye. Ser çavan dayika Şadî ye. Em hatine cimaeta te me got em hinekî gel te xeber bidin gel te biaxivin. Ser çavê min xêrê Xwedê. Gelek sax bî. Dayê ev çend sal e tu li bi gundî? Ez qema qîza vî gundê me keç jina vî gundê me. Wê tu ji mêja li vê derê wê çaxê em dikarin berfireh pirsên derheqê gund de ji te bikin. Keça vî gundê me, jina vî gundê me. Mazin mehtela vî gundê me. Ê ka ji me re bêje navê vî gundî ji ku tê, tê çi manê? Navê vî gundê Kizbak e. Kizbak işte em ji deran mazinê me hatiye li ha em ji xwe mane li ha. Ev gundê Pilan bûye. Gundê filan bûye, mazinê me hatiye li ji xwe em jî mane li. Te umrek çawa li Kizwakê derbas kir? Ha, Kizwak zaf xweş e, Kizwak baş e, miletê jî baş e. Û ji te re bijî me ji xwe pev re kiriye jî derbas kiriye jî me heywan xweyî kiriye, me ji xwelê xwe jî kiriye û zaf Kizwak jî xweş e. Wexta dor ber tişte lot nebî, ob hate li me hemî dor ber danî. Têj danî ji xwe fîkî danî. Wextekî ji ha wê de hemî tirî bî wextê filan. Hemî tirî bî hemî tişt bî ku ew çû mezlûm hate lo. Ca me çend sale tune bî piştî wî ku av hate lo ca herkese ji xwe danî. Yanî rêzên tiriyan li vê derê hebûn? Ha? Rêzên tiriyan li van dera hebûn? Zaf hebî. Wextekî tirî tişt bindex zaf hebî. Zaf hebî. Wextekî av nebî co milet ketî hemî birîn hemî ver kirin. Co avî tune bî me ve nedikir. Av hate gund co her kes co ji xwe derê xwe danî baxçe danî tij danî. Be şitilên wi tiriyê kevin an jî tovê wi tiriyê kevin nihe jî maye nihe jî hûn xweyî dikin wi tove. Ne wela ne wela dî tune. Ne wela dî tune wextekî me çû tanî me vet kirin ay dî tune. Çima ew tirî ew res qelandin tiştek nehêla? Xwedê me qelandin. Xwedê xendî bi wan de du hebe li hebî hemî çû qelandin. Wala me çû tirî wan tanî ewha îşî ewha me tanî ber dikir. Me du heb milet li pîza wî çû hemî derê xistin anî hatin. Erê wala. Komil û berê. Bes seba çi xwastin mesela ew rez ew tirî biqelin şûna we nemîne? Pîs bî nezan bî ya nêkê şewtandin. Dertêxistin hemî şewtandin rezê te wan. Be hûn ji ku derê hatine? Erûl hatine Erûl. Hemî li Erûl hatine li ha sê mal hatiye. Ew sê mal jî hebîn malê te wan hersê ku jî oha ba hev. Ca dopîrekî min şaza hatî ca min digo dadê hîn hat ev gund ne pirê va çaxa hersê xwe xiste got qe me teyriya lew. Gund ku sava ekirî got me neyriya xwe dobîne hev piştî ku ca milet me zêde bî ca ji xwe her kesekî ver kir. Li van dere hemî ewil tirî bî. Bi dema ku malbatê di hewe ewilî hatin li vê derê mal an jî kes hebûn an ewilî ew hatin li ser cih bûn? Mal hebûye. Mal ne cih cih malê falan hebûye li ha. Hêna jî xaniyê falan hene ku hê xiran nekirine. Ew çixê ku ew hatine paşê falan çûne. Ew Ermenî bi hev re jiyane? Ne, Ermenî çûne. Piştî ku çûne ew hatine tê de cih bûne. Wexta ku ev hatine paşê Ermenî çûne. Baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala Xwedê canê sax te mirê te xweke Rebî alemî canê sax te ser serê min ser çavên we keço. Ser û çavê te neyşin gelek sax bî spas bi xatirê te dayê. Rehma xwe li miriyê te ke tê me çavê te ser serê min ser çavê min hemî jî hatine. Dayê merheba silav û rêz. Silav rêz ji we hemiyan re jî dixwazim. Tê me çavê we hemiyan berê ve ev wisa şobî me gotine lo îdî ya sor keço. Tu li hê heta li ser çavê min bî. Ser û çav nêşin gelek sax bî em jî pir şa ne pir keyfxweş in ku me hûn nas kirin. Wila em jî we kêfxweş in tu ji hê ve hatî min got te dan me nava dilê xwe. Tu her hebî malê ava. Hûn jî pir wisa xwîna mirov li we dikene. Hûn jî her hebin. Em jî bi we şa ne. Em jî bi we êver in. Hûn bi hotê em diho geş dibin. Tu her hebî. Em jî bi we pir geş bûn. Em dikarin navê te hîn bibin? Navê min Zînet. Serçavan dayika Zînet. Dayika Zînet tu çend sal e te emrê xwe li vê gundê derbas kiriye? Wala ma ez xwe keça vî gundê bîme, min emrê xwe jî li ho dobûr kiriye. Hemû berî de heta niha keça vî gundê me. Min emrê xwe jî li ho bûrand. Ev gund gundekî çawa ye? Te emrekî çawa derbas kir? Gundekî xweş e, gundekî xweş e, hemî ji hev re boş in. Em cînor, em milet wisa boş in, em em ji qedir qîmetê milet şem dikin. Zaf xweş e. Her wisa bidome. Wisa ez di nav dayika de geriyam, dayika dest batal tinê tî ne hemi tu tinê tu peyda kirî. Komnê kûpol ver min e nikorim. Silametî be ji te re. Ve hûn çend sal e li vi gundin e? Hema ma bîrom tê ne tu vî gundê do me. Ez du sal şeş sal mame Stenbol ev dîsa hotme şikir li ho. Te nekarî li Stenbolê biqetînî? Ne Stenbol qurbana binê pê we be. Ne wallah min nekorî. Ez nikorim ezo min noy. Em li ho mezin bîne, em li ho gerane zivrîne. Ez li ho divê min Stenbol çiye. Te herî zêde bêriya vêrî û çi dikî? Dema ku te Stenbolê te herî zêde bêriya çi dikir? Min bîriya çi dikir? Min bîriya cînorê xwe dikir, bîriya miletê xwe dikir. Min heta bîriya wan diyarê tanî jî dikir. Bazara lawekî. Ha. Mehza min lê nedihat. Ev ecî. Ji xwe ew qas xweş e hewce mirov tu car terka van deran neke, terka bigunde qet neke. Be tu rojê xwe çawa derbas dikî niha? Rojê xwe wisa rojê min xweş çi, ez cînoran dibînim, evan derberan dibînim. Ez ji qe min cineta baqî diye. Ah. Ez ê Be tu kî bi hev re dijî? Ez kî bi hev re ev hema ez ev em xewîş ewan ji hev dûr e. Em şev roj bi hev bîn. Bîrgê pev re bîn, ovê pev re bîn, pez pev re bîn, newal kendal geran me pev re bîn. Îca ez evî bîr dikem. Evî miletê bîr nake. Ê Stenbolê mehzo min e to. To hatine pa tahta dikirin, min zimanê wan nezaniya. Ez ji xwe wekî gêjan disekinîm. Estexfirullah. Yên ziman nezane kêmasiyê daye. Erê zaf kêmasiyê daye. Ji xwe hat sekinîma û çûne li hê gezmaxê çi ji xwe danîna ber xwe ji ma jî dişane li mal. Min ji xwe kerekerê xwe dixwar ew jî ji xwe dixwarin xeber didan hoja min ji wan tune bî. Dema ku tu tê vêrê wisa rih ser te da tê tu dizanî tu dijî. Guha me rehwa me vî behrê dî way min got behrê tu li me zêde bî. Ez hêvîdar im hûn her bi hev re bin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Wela gotinê min êdî xêrê Xwedê ser çavê min bê. Ev êdî gotinê min tişte nema ya ne ne. Gelek sax bî dayê. Ma hinde hindî te gote. Xwedê tivax canê we dûr ke. Her hing jî hebin. Her hing hebin û evo bes e. Gelek sax bî em spasiya te dikin bi xatirê te dem baş te re oxir be. Merhaba silav û rêz. Merhaba. Tu çawa yî baş î? Baş im ewlo tu çan î? Ez jî baş im sipas dikim. Navê te bi xêr, navê te çi ye? Navê min Mîrxan. Serçavan Mîrxan, derheqê gund de, derheqê jiyana te de çi heye tu ji me re parve bikî? Em xwe lê golê didin, xwe ji xwe tevzirin hevalê xwe pevra. Ji xwe maç dilêzin, ji xwe tevzirin yanî. Tu mela vaniyê avjeniyê baş dizanî? Mela nizam. Tu avjeniyê tu mesela hûn dema ku hûn xwe golê din hûn çi dibêne avjeniyê dema ku mirov dikeve avê û diçe hûn çi dibêjinê tu wa baş dizanî? Sêvayî. Sêvayî dikin, boxmece dikin. Boxmece çi ye? Ser hev dixinin yanî. Hûn serê hev dixin nava avê de, nava golê de? E. Ê ma em ne tiştekî talûke ye, hûn nefatisin tê de? Ne. Bêhna me heye em hema dixinê de berdin. Em hev naxenqînin yanî. Be tiştê ku herî zêde an lîstika de an nava gund de tiştê ku herî zêde tu jê hez dikî çi ye? Lo hemiyan jê hez dikim. Hez dikim ez. Tiştek bo te ne yekane ye wisa tu bibêjî ez pir zêde di vi gundê de filan tişt hez dikim. Tiştek ji bo te ne wisa ye? Ne. Ne wila wisa ne her tişt jê hez dikim. Be ev gole ji bilî avjeniyê, ji bilî melevaniyê, ji bo tiştek dî jî hûn bi kar tînin, mînak hûn masya filan tê de digirin? A. Wila em digirin. Tu zanî masya bigirî? Masya ne wila em nizanim. Hûn qe naçin masya nagirin? Ne. Hevalê tu man çin ez jî bi wan re diçim. Lê me nagirin. Çima tu nagirî? Ez nizanim. Wila nikarim bavêjim bigirim. Belê temaşevanên hêja, carî dema xatiran e. Em vê hefteyê li bajarê Betlîsê li navçeya Tatwanê li gundê Kîzvanê bûn. Em li gundê Kîzvanê geriyan, Qasî ku me karî me îna pêşberî ekranên we. Gundekî ziwanê li kêleka Gola Wanê ye. Heta bernameyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş we re.